Hejmara Kurdên Fransayê di qada Komarî ya Parîsê li dijî êrişên balafirên Tirkiyê li ser Şingal û Rojavayê welat girseyek nerazîbûnê li dar xistin. Qehremanên Kurdistanê şehîd ketin. Ji ber wê newayê li ser vê ewkê em nerazîbûna xwe nîşan didin û ji ber wî newayê jî em îro hatin vê dera Kurdên Fransayê û enternasyonelên Fransiz tev bi hev re îro em li vir in û em nerazîbûna xwe nîşan didin. Erdogan dîktator Tirkî. Di vê xwenîşandana dudemjimêrî de li dijî êrişên Tirkiyê slogan hatine dayîn û daxwaz ji civaka navdewletî kirin ku nehêlin gelê Kurd jî mîna gelê Ermenî bibe qurbaniyê duhem ya komkujiya Tirkiyê. Ez çalakvaneke sendîkayeke Fransî me. Ez piştevaniya xebata Kurdan bo azadiyê dikim. Îro em hatine vê de civiyane ji bo ku em nerazîbûna xwe derbarê êrîşên Tirkiya bo ser hêzên YPG'ê li Rojava û li Şingalê derbibirin. Her wiha tekeziyê li ser palpiştiya xwe ji bo gelî Kurd bikin ku li dijî DAIŞ'ê şer dikin. Xalid Îsa, nûnerê Xwe-Rêveberiya Rojava li Parîsê di gotarekê de Ev êriş mîna bêhnvedanekê ji bo DAIŞ'ê danasîn û bi êrişeke hovane pênase kir. Hêvî dikin ku Serok Serok Holand di taliya desthilata xwe de bimîne wek serokekî mezin, Fransa welatekî mezin e, serokekî mezin hebû navê wî Holand bû, piştgirtiya berxwedana miletê me kir, em hêvî dikin heta dawî vê vê helwesta xwe berdewam bikin. Ji aliyê din ve Parlemana Ewropa bi dengê erênî yê 113 endam li hember dengê nerênî yê 45 endam bi destpêkirina çavdêriya Tirkiyê ji bal Yeketiya Ewropa deng da û ev yek vê wateyê digehîne ku Tirkiyê girêdayî bi mafên mirov, hakimiyeta rast û dirust û standardên aborî nebûye da ku bibe endamê vê yekitiyê. Heya niha li Fransa û li ser asta fermî karvedanek wisa li hember êrişên Tirkiyê nahête dîtin.